مرۆڤێکی پاکستانی بدرێژیە چەند ساڵان لەسەر کۆلانان وانەیان ددە سەدێن زارۆکێن کو بێکەس و مالباتن و ژیاناخوا لەسەر کۆلانان دەرباز دکن بە سەدەما کارێ خۆشی ڤی مامۆستەیی بلندترین ڕێز لێگرتن لە پاکستانê وەرگرتیە ev yek bû hokar ku ne tenê zarokên bêxwedî lê belêyên bi malbat û xwedî jî ku naxwînin herin û li ser kolanan li gel wan zarokan bixwînin. Mihemed Eyûb ew mamosteya ku li ser kolanan waneyan dide zarokên bêserperişt û xwedî. Her wî söz dabû bavê xwe ku ticarî nehêle zarokên bêxwedî nexwende bimînin. Êdî wî ji sala 1985 ve dest bi wanedana wan zarokan kiriye. û ew dibêje ku bêwergirtina ti beramberê wî poleke taybet ji wan zarokan revekiriye. Di heman demê de jî ne kursî ne mase ji wan re hene û tiştekî wan nîne lê wan pênûs û kaxez tenê wergirtine. Min bîra wan zarokan biriye dayîk bav û xwediyên wan nînin piştgiriya wan bikin ji bo xwendinê. Lewma min bîra wê yekê bir ku dibe xuda karek spard be min her wiha şîretên bavê min bi min re alîkar bûn. Min got baş e çima bi awayekî xwebexş wane nedem wan zarokên ku tu piştgirê wan tune. Mihemed Eyûb bi sedema vî karî çend caran rêzlêgirtin wergirtine û bilindtirîn xelata rêzlêgirtinê ji aliyê hikûmeta welatê xwe ve wergirtiye. Wî bîrokeya vî karî ji bavê xwe wergirtiye. Dema bavê wî dît ku zarokek 12 salî bi sedema nebûna xwedî û mirovan bê xwendin mabû li xwaringehekê kar dikir û ziyan didîtin piştî dîtina wî zarokî doz li kurê xwe kir ku alîkariyê li gel zarokên wiha bike û ji hingê ve Mihemed dest bi vî karî kiriye. Ew zarokên ku li ser kolanan dixwînin ji zarokên din zîrektirin û giringiyeke baştir didine xwendinê û bêhtir ji xwendinê hez dikin. Ez hest bi şanaziyê dikim ku waneyan didime van zarokan. Tu nikarî şanaziya min nas bikî. Dema tu dixwazî biçî ew ji te re dibêjin. Xwezî tu hinekê din ji dema xwe bideyme. Patina vê deverê ez hez dikim hejmarek ji zaroka hene ku dema xwe ji bo xwendinê diborînin. Zarok ji mamosteyên xwe pir razî ne. Her ew zarokên ku xwendin bi dawî kirine dibêjin ew arezûya wê yekê dikin ku mezin bibin û bibin mamosteyên weke Mihemed her wiha alîkariya hemû zarokên bê serpereştiyar ên Pakistanê bikin ku bi sedema nebûna xwediyan naxwînin.